Em di çarçoveya heman mijarê de dimînin bîner hêja ku gavên yên perwerde û xwendinê li Rojavayê Kurdistanê her diçe zêdetir dibin. Îro jî hejmarek xwendekarên mafnasiyê ji Zanîngeha Rojava derçûn û qismekî mezin, beşekî mezin ji wan bûn dadwer, êdî bûn qadî. Dadwerên derçûyî got ku ew ê bi hemû hêza xwe bixebitin da ku mafê gelê xwe bikaribin biparêzin. Meclisa Edaletê îro dewreya pêncan a dadweran ji Zanîngeha Rojava mezûn kir. Di derçûnê de 45 dadwer û 40 berdadweran cihê xwe girtin ku di nava wan de xwendekarên Zanîngeha Rojava û dadwerên dîwanên edaletê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî hene. Akademiya Mezopotamyayê jî ya Edaletê xwendekarên derçûyî xelat kirin. Sêzan e. Em derbasê vî perwerdî bûn ji bo em kanibin pir tişta nas bikin ser edeletê. Em kanibin ji perwerdê derkevin em pir tişta qedim bikin. Em kanibin edeletekê heqîq bikin ji vî miletî re. Ez qadî mutemer im raqê me. Ez kanim tiştine hene. Em zelal bikin ji milet re ne tenê em hindir mehkemê de kar bikin ya em tiştekî rûtînî bibînin vî karî. Gerek bi nêv milet de zêde bigerin. Em meşakilê civakî bi tiştekî silh hil bikin ne tenê qanûnî em hil bikin. Ji xwe em tevlî dewreyê bûn ji bo ku armancek me hebû bi rastî em tevlî karê dadgehê bin. Xwe armanca me ji dadgehê ew e ku em pirsgirêkê civakê nas bikin, her wiha em çareseriyekê ji wan bînin, em mafê mirovên kesên zeîf di civakê de em parêzin, her wiha zagonên ku kêmasî di wan hebe em jî dixwazin çareseriya wan bikin û Nav û dengên Rojava li hemû devera cîhanê belav be.